Tevgera avakirinê li bajarê Qamişlo di 2 salên dawî de pir geş bûye. Li gorî daneyên şaredariya gel a bajarê Qamişlo di sala 2021 de derdora 500 rêdanên avakirinê hatine dan. Bi spor dibêjin got bi nesaziya bajêr têra vê avahiyê nake û pêwîst e pîlanên cuda werin pêşxistin. Ev ji bo binasaziyên xetên ava gemarî, ava vexwarinê ji bo kahrebê, xetên telîfonê ji bo hemû tişt bû pirsgirêk yanî. Zaten berê binasaziya Qamişlo têra bajar nedikir wekî avaya got hebû bê muxalefe. Îja me hîn bar girantir kir. Li gorî daneyên şaredareya bajarê Qamişlo di sala 2020-2021 de 35 ji sedî Qamişlo firehtir bûye. Ev rêje tenê yên got rêdanên fermî wergirtine. Lê di encama avakirina neyasayî de ev rêje bilindtir e. Di encama tunebûna pîlanên demdirêj ji bo Qamişlo bi spor tekez dikin got wê krîza binesaziya bajêr derkeve. اولا بلديه مجزوده هنا بنيه تحتيه نجي هاي او استاغو طابقه زي ده افاب يعني ام نكارن بكن شش وحفت وحشت يعني دفي تغيير الصفه شباب دفي نظامك نهبي دانين Laliyekî din şaredariya bajarê Qamişlo di sala 2021 de heysid carî hişyarî daye binpêkirînê avakirinê li bajêr. Rêvebirê kompaniya Ristem ya avakirinê got ev zêdeyî 20 salane karê avakirinê dike diyar dike got astengiyên ji aliyê şaredariyê derbarê avakirinê de hene. Piştgirêkê Mitehîda Cîhanê wextê ku bi rêveberiyê kar dikin ji destpêkê yanî. Dîrasene mezbûtê kêmê إشراف بيكون مختص يعني تمو دايم برا أوجي مخططي خويا مثلا وك مستشفى الشعب بالحسكي بري فتراكي ما تشوفونا قصايد قدمان وقتيجو أو ملف بحول يعني قابا مهندسينا وبرقة أطعابي نابي تشلوج مدرستينا أطعابي مهندسينا برقة أوجي سرمبه إيجل سر إرسابه أو قوبدني برا السروي نابه بس برا تشكي صحبه وحقي ريفيبريجي وندانبه وحقي سفيلاجي وندانبه Li gorî endizyarên avasaziyê û bajaran got pêwîstî bi lêkolînên zanistî ji bo pêşeroja bajarê Qamişlo heye. Kêm ezmûna rêveberiya xweser duwarê pîlan û pêşerojên bajaran de li gorî aborînasan wê bibe sedema windabûna bi milyonê dolaran. Zana Umer dengê Amerîka, Qamişlo.